Temaşevan Guhdar Nêja Kayjan berê xwe bidin hevalê me Xalis li Mêrdînê li benda me ye û Mûrat Demir jî mêvanê wî ye. Projeyeke gelekî balkêş navnetewî û mezin hatiye lidarxistin çêkirine. Ew ê ji me re behsa vê projeyê bike. Ew ji bo xwendekarên Fediyok û Şermok ka bê çi kirine li Mêrdînê çi çi kirine û ew ê ji niha û pêve ev proje çawa bimeşe. Em ê agahiyan ji hevalê xwe Xalis îş guhdar bikin. Roj baş Xalis, ka kerem ke em te guhdarî dikin. Belê birêz Hesan Orşaç, serî sibaha we bixêr bê. Bi rastî projeke zehf girîng li Midyadê hatiye lidarxistin. Ew projeyê jî ku li gundekî Midyadê ji teref mamosteyê ku li wê dibistanê kar dikin hatiye amadekirin. Mamosteyan di nav mamostetiya xwe de wexta ku ev dimeşandin dîtin ku Xwendekar newaya zehf pêtokê hene ku ka em ê çawa vê çareser kin, em ê ji bona wa xwendekara çi kin, projeyek li dar xistin. Ev proje jî ji teref Ewropa Birlî û li Tirkî hate qebûlkirin. Nihakê 12 mamosteyên wê dibistanê wê çine sên welatan weke Îspanya, Awusturya û Çek Cumhuriyetî wê li wê dê perwerde bin di derheqê ku zarokê fêtokî wê çawa pêşkevin û çawa di nav hevalê xwe de wê bêhtir bala xwe dina hem xwendina xwe hem jî lîstikê xwe. Derheqê vê de jî nihakê îro mêvanê me heye hem berpirsyarê vê projê hem jî alîkarê midûrê mektebê dibistanê. Birêz Murad Demîr wê derheqê proja xwe de wê agahiya dê me. Birêz Murad Demîr û bixêr hatine weşana me. Di serî de proja ku we xistiye rewacê de hem ji bona midyadê hem ji bona welatê me ser xêrê bê. Hûn karin çiqasî girîngiya vê ji me re parve kin? Ez spas dikim sibaha bi xêr û bi xêr hatin ser çavê me hatin. Wala ev na ev proja me bey niha bi salekê sal û nîvê mamostê mekteba xwe em hatine cem hev me got ev pirsgirêk giring e zarokê fêhtok got sinif de di dersê xwe de Zarokê ku dersê xwe de fêhtok, di nav hevalê xwe de fêhtok, em ê çawa hêlin ku degel bibin, dersê xwe de hê bêhtir ser ser bikevin. Em jî em rûniştin me got em çawa bikin. Me got em ê Ewropa Birlî projeyekê çêkin. Ka li Ewropa li ser vî îşî çawa difikirin? Li va zarokê fêhtokî çawa bêhtir dixine nav dersa de, sinif de, li derve nav hevalê xwe de, çawa wanekê tênin ku degeltir bibin. Me projek hazir kir. Ev proja me jî Ewropa Birlî, Ulusal Ajans qebûl bû. Em ê çine sê bajar, sê dewleta. Sê dewleta. Em ê pêşî çine Îspanya, Barcelona, li wê dirê Barsemo Eğitim Akademîsî em ê heftîkê deh roja em ê eğitimê bînin. Piştî wêna li Awusturya, Viyana û Çek Cumhuriyetî mekteben hene, bi wan re anlaşmiş bûne. Em ê çine wan mekteba li kevne dersa de. Mamostê me kevne dersa de ka ew vî îşî de çawa dikin. Wa zarokê go fêhtok çawa tênin go degeltir bibin, çêtir bi hevalê xwe re di dersê xwe de ser bikevin, di hema îlîşkê hevalê xwe de baştir bibin. Em ê li wê dê ser li wê dê bîle bîle em ê bibînin Ewropa vî îşî çawa dikin. Wî demê ên li vê dê înşallah li zarokê xwe re em ê va va tiştê go mielimîn em ê dikine nav eğîtima xwe de em ê zarokê xwe înşallah hê degeltir bikin. Ev projeke zehf girîng e. Em jî fêhtokî bûn, belkî hûn jî di xwendoxta ku xwendekara xwe dewam dikir, hûn jî belkî fêhtokî bûn. Yanî ji bona xwendekara ev çiqasî girîng e û li gunda jî exleb zarok fêhtokî ne. Eynî wilo ye ev pirsgirêka zehf di Anadoluyê de heye. Dibêjin ya dibe însan ji xwe zanê, em ji xwe zanin. Em jî biçûkayî wextê ku em çûne mektebê em fêhtokî bûn. Hem dersê xwe de hem nav hevalê xwe de em fêhê dikin em qarşê mielimê xwe biştexilin, em xeber bidin. Ev heqeten ev mesele em çûn mesela em çûne zanangehê zanangehê de me ê dora xwe dîtin û me xwe dît yanî heqeten mesela bilgiya me jawa bêhtir bû ama me nizanîbû me me fêhê dikir em bêjin em me ji xwe me çî kir û me hevala em rûniştin me got piçûkayî em vilo bûn zarokê sinifê me de jî ê wilo hene em ê çawa vê pirsîkariyê me ji cih rakin em ê va zaroka em ê pêştir bikin. Zaten amaca me yanî armanca vê proja me ew bû. Yanî wa zarokan piçêtir ji wê fêhtkariyê em derxin, em degeltir bikin înşallah. Belê, li Midyatê jî pêşî ez bawer dikim hûn ê li dibistana xwe dest bi vê projeyê kirin û piştî hûn ê bela kin ev çawa hûn karin agahiya bidine me. Erê. Em ê pêşî ên piştî wa eğitim eğitimê xwe goma standin em hatine mekteba xwe. Pêşî em ê li mekteba xwe vê çêk bikin. Piştre hem mektebê Midyadê ê dora pêşî ê dora xwe ê dora gundê dora xwe û piştre jî em ê ê Midyadê em ê ji mielima re eğîtima bêjin. Em ê wana tiştê ku me ji wê de standine em ê bi wa re em ê çêk bikin. Em ê pev re em ê ji wa re bêjin. Û ji xeynî wêna em ê Rehberlik Araştırma Merkezî ya Midyadê jî em sürekli bağlantılı halinde ne. Rehber öğretmenê wê dê em dibakine wa em çawa bikin ev çêtir alana wa ye psikolojiya zaroka wê çawa etkilenmiş bê ji vî îşî. Em ser wa jî dixebitin ew jî arî me bikin. Înşallah ku em ji wê dê hatin jî em ê genelê Midyadê komple mektebê wêna, mamostê wêna, îdareciyê mekteba hemika em ê bi wa eğîtima bêjine wa înşallah em ê vê di vê projeyê de serkevin. Wekî hin li mek dibistan ne ku li derveyî bajarê Mêrdînê ku bixwazin agahiya ji bistên û nê agahiya din e wayî ji bo ne ku xwe fêdkerê wenekê pêş bikevin. Ê tabî ku wextê ku ji wa talep werê em ê bidine wa. Ama pêşî Mêrdîn. Yanî amaca me pêşî Midyat sonra Mêrdîn. Yanî ev naye ama ku ji derve ji bajarine dî nava Tirkî vê proja me bi elam bibin bi saya we bi TRT Kurdî ku vêga însanê ku lê meyzênin û bi me re bikevine îrtibarê de muheqeq em ê ji we re bine yardimcî înşallah. Em spas dikin ji bo agahiya we proja we jî ser xêrê bê. Ez jî spas dikim ser çavê me ser serê me hat înşallah. Birêz Hesen Ortaç îro mêvanê me hem berpirsiyarê proja ku nihakê hatine li derxistin û wê xwendekarên Fêhtokî ku wê bêhtir xine nav jiyanê de, bêhtir xine nav perwerdê de projeyeke wilo hatiye li derxistin. Mêvanê me hem berpirsyarê projeyê bû Murad Demir bû, agahî dane me. Em jî ji we re dibêjin ser xêrê bê û gotin nihakê navendê ye. Belê Xalis mala te ava saet xweş ji te û vê projeyê avakarê wê Murad Demir em gelek spasiyê xwe dibêjin ji.